Kurika nû bedara wey la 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 wey la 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 Lawika nû bedara wey la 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 wey lê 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 Tu şino bê were xara wey la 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 wey la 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 Tu şino bê were xara hat lê te emrê min. Çom çelo çelo berî wey la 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 wey la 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 Çom çiyê çelo berî hat lê te emrê min. Das lê da gwestîr ferî wey la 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 wey la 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 Das lê da gwestîr ferî hat lê te emrê min. Çom bajêr yek dî kerî wey la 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 wey la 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 Çom bajêr yek dî kerî hat lê te emrê min. Heta hat yek dî kerî wey la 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 wey la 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 Heta hat yek dî kerî hat lê te emrê min. Kurika nû beçiya wey la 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 wey la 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 Lawika nû beçiya hat lê te emrê min. Kurika nû beçiya wey la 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 wey lê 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 Lawika nû beçiya hat lê te emrê min. Çom çiyê çelo berî wey la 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 wey la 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 Çom çiyê çelo berî hat lê te emrê min. Das lê da gwestîr ferî wey la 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 wey la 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 Das lê da gwestîr ferî hat lê te emrê min. Çom bajêr yek dî kerî wey la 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 wey lê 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 Çon bajêr yek dî kerî hat lê te emrê min. Heta hat yek dî kerî wey la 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 wey lê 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 Heta hat yek dî kerî hat lê te emrê min. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêja an vê heftê li Şirnexê li gundikê Melênê mêvanê bernama me vê heftê Asiyayê em ê niha Asiya nas bikin. Heval Asiya merheba ji te re. Merheba ehlen ser çava hûn ji gelê xêr hatî. Ser çava em gelê pî heve kêfxweş bî hûn hatî vê dê me hûn dîtî me hûn nas kirî hûn gelê xêr hatî. Gelekî sax bî. Asiya em jî bi naskirina te bi dengê te, bi deng û awazê te yê veşartî em gelek gelek kêfxweş bûn, em gelek spasiya te dikin. Em dixwazin tu hinekî vê stranek te niha got, hinekî behsa vê stranê bike, tu vê stranê kî dibêjî, tu ji kê elimî yî, vêya strana kê yî? Xwedê diya min û xweş xwe hene dengê wê xweş e û me pîredêka hey emrê wê çar heftê heştê salê ye û dengê wê ji xwe xweş e lê hêdî nikare bîje lê ema min xalet heyî dengê xaleta min gelek xweş î. Niho me ji dengbêjiya xwe ve daye xaleta xwe ve û dengê wê xweş î me ji daye xaleta xwe ve dengê me pî xaleta me xweş e û mesela me ji wê girtiye em çî keyf û dîlana dawet û seyrana em ji xwe re mesela em tu rûnî ji xwe re dibîjîne em çî çolê ve mesela kewzan bi keda çolê em ji xwe re toplamî ji bikî em ji xwe re tu rûnî em bîje em rê ve çend bîjî em welê pî wê qasê elimî negê û em ji heca canimana çî daweta nebî ka diya em ji xwe re dibîjîne pî wê qasê. Heval Asya tu mesela em bêjin jinê herêmê bi piranî strana dibêjin. Bi piraniya wan. Ji hev fêr dibin demek te got ya em tev diderin em derin çolê û em ji bo gîha û tişta top dikin. Wê demê hûn hev fêr dikin hûn yek dibên ê di dibêjê hûn wî hewê ji hev dielimin. Belê em welê ji dielimî û Û wek te got di malê de jî dengbêj hene ji xwe. Ji malê xolata min dengbêj e û min ji xolata xwe pitir dengê min dayê wê ve xweş. Dengê wê xweş bû yê min ji dayê wê ve û yê diya min jî xweş e lê niho diya min a extiyar birî hêdî nikare bîje. Xaleta te navê wê çi bû? Asya navê wê jî. Navê xaleta min jî Asya. Yê min jî Asya yê. Te navê xwe wê jî hilaniye? Me di me di jî hene, me tên min jî êk Asya êk Wesîla. Navê min Asya yê xwe min Wesîla. Û vêca boy min navê me me tên me kirîne. Asya û Wesîla. Navê vêca xaleta min jî Asya. Navê xwişkê xwe hilaniyî yanî bavê te. Erê. Asya wek berê kes navê berê mesela ez bêjin navê kevn berê hilnaynin ne? Erê niha ciwanê niha pê nayên ser. Na. Na. Te navê xwe li neviyê xwe jî kirî niha ya na? Xwedê min neviya keçikê min êka heye kurgî min êkê heye. Min sê keçe û kuregê gê heyî. Erê. Min neviyê xwe nekîne. Min keça xwe de şû Boy wê li vêca li navê diya xwe rakiriye. Navê ket diya xwe li keça xwe kiye û kurgê min ji navê yê xwe wî li wa kiye. Me navê xwe li kesê nekine min nevî nînin. Te nevî Min di duê heyînî ca. Keçigin. Ê Xwedê bihêlî inşallah ji te razî be. Asya tu ji li vî gundî dijî? Belê ez li vî gundî de dijî ji mihela min re dibîje Hatîpler mihelesî. El wê Sonê erdê hûn hatî el wê dê dirûne. Mihela me ji xweş e. Ê gund çawa yî mesela jinê gund têkiliyê wan bi hev re? Xwedê jinên me ji boş in vêk re tefaq in. Boşxanê me ji gel boş e. Keyfa me gel ji boşxanê me re tê gêş. Gulstûnê re tê gê. Vet çend sal e mesela gundê me birî belediye hembe boşxanê me me boş nedîtiye. Boşxanê me gel boş e. Zîde zîde boş e. Em nikoy Îca gazindgê jî bikî. Ê başqan jin e û hûn jî jin in têkiliyê we bi hev re xweş e yanî vêya jî Asya wekî di mesela em bêjin li gund. Xerîbên, malbatên, giş mervatiyê gundî çawan ji hev rê debara gund ser çi dibe? Xwedê gundiyê me ji boş in vêk re. Mesela tifaq in, misafirperwer in. Mesela hinin ji dera ve bên holê mirî kargin biçin li malên wan mesela li wan bibin mêvan û kêfxweşî û dilxweşî ji nixwe biboyînin. Gundê me hemîşê ku dû baştir in. Ne hema ebîje an est an xeyç an yê dî yê dî xwedê hemîşê ki çêtir in. Erê. Eyvallah. Gelekî baş. Gelekî baş. Nav û gundê nav û dengê gundgê me lî çû. Erê. Nav û dengê gundgê me lî çû. Û kerman tirkiya wê dibîje balvêran, kermanciya wê dibîje gundigê melî. Hingî melol tî de ne. Mesela hingiv yê wan nav û deng e, xwe xwe wegê dî ji nav û deng e û pî wê qesê gotiye balvêran kermancî dibîje gundigê melî. Gelek baş e. Mesela ecêba xwediyê ê pêşî mele bûye. Belê. Em xwe em ne ji va danû. Zemanê ji berê em li gundê boy me ne em xwe em zorê wan in. Em li gundê Erdîşê bopîrên me. Li wê dê ka en zoz denzele sewa de hat xelo sewa de hat en zo çaçê bî. Rabî muhcir bîn hatin vî gundî. Hatin Şirnexê. Û Şirnexê robî hatin vî gundî jê re dibîjin mala Mele Elî. Wa xwe li me kir xwedan. Wa xwe li me li dê û bavê me xwe kir xwedan em bî xwegirtiyê wa. Em bî xwegirtiyê wa li vî gundî de ji bîn bapîrên me nav û deng î. Bopîrên me ji nav û dengî jê re dibijin Eliyê Macir û ji boy diya min re diya min û boy min bi dûman pismamê kin. Ji boy diya me Eliyê muhacir e, boy boy me Evdiyê muhacir e. Ev ji em xweş wada muhacir biye dê û bavê me hatîne vada û em xwe birîne xwe gê dikê mala me li Elî wa xwe li me dê û bavê me kiye xwe dan û heta em ji holê li vî gundî de ya Şamî ji birîne. Erê. Mesele Asya te goya dibêjin mala Eliyê Macir. Belê. Erê. Mesele Macir Macir bûne ji derek de hatin vir lema Macir bî ji gundê Erdîşê hatin vir. Ji Erdîşê hatin vir. Macir bîn xelas te de hat Macir bî hatin vî gundî. Yani berê nihê berê zamanê berê. Zamanê vet şimêje. Ê baş e Asya. Asya em dixwazin tu niha dengê te jî gelek nerm û xweş e. Ba qedîfeyî dengê te. Em dixwazin tu ji me stranekê bêjî bo temaşevanê me kêfxweş bike bi strana xwe, bi dengê xwe yî veşartî, awazê xwe yî veşartî. Dengê min xweş e lê ema ê kevalê min biya dengê min xweş biya lê min dibêjî naçe bi di dû di dû dibe êk û êk be lê ema dengê me ne ne nexweş e. Ê xweş xweş dengê te gelek xweş. A kerem ke. Kerem dor bi rehmel dey bo bê heve. Ez kîj gişare bîjim. Hema tu kîjanê hez dikî. Û mende û mende û mende hoy mendê min mende û mende û mende û lewendê min Çîçka sibê xwende û hoy mendê min Çîçka sibê xwende û lewendê min Mendo mendolî ew hoy mendê min Mendo mendolî ew lewendê min Mendo tole tajî hoy mendê min Mendo tole tajî hoy mendê min Mendo anî jine hoy mendê min Mendo anî jine ew lewendê min Mendo pîre najî û hoy mendê min Mendo pîre najî û lewendê min Mendo tole tajî û hoy mendê min Mendo tole tajî û lewendê min. Textê reş biçûk e hoy mendê min Textê reş biçûk e û lewendê min Tifek eynelî ye û hoy mendê min Tifek eynelî ye û lewendê min Berdo paskîvî ye û hoy mendê min Berdo paskîvî ye û lewendê min Mendo ço bî koyê û hoy mendê min Mendo ço bî koyê û lewendê min Lê do berf û boyê û hoy mendê min Lê do berf û boyê û lewendê min Êşleş wê venayê û hoy mendê min Êşleş wê venayê û lewendê min Û mende û mende û mende û hoy mendê min Mende û mende û mende û lewendê min Çîçko sibhê xwende û hoy mendê min Çîçko sibhê xwende û lewendê min Mende û mende û mende hoy mendê min Mende û mende û mende û lewendê min Çîçko sibhê xwende hoy mendê min Çîçko sibhê xwende û lewendê min Mendo mendolî ye hoy mendê min Mendo mendolî ye lewendê min Textê reş biçûk e hoy mendê min Textê reş biçûk e û lewendê min Mendo tole tajî û hoy mendê min Mendo tole tajî û lewendê min Mendo anî jine û hoy mendê min Mendo anî jine û lewendê min Mendo pîre najî û hoy mendê min Mendo pîre najî û lewendê min Tifek eynelî ye û hoy mendê min Tifek eynelî ye û lewendê min Berdo paskîvî ye û hoy mendê min û berdo paskîvî ye û lewendê min Mendo ço bî koyê û hoy mendê min Mendo ço bî koyê û lewendê min Lê do berf û boyê û hoy mendê min Lê do berf û boyê û lewendê min. Îşlaş wê venayê û hoy mendê me Îşlaş wê venayê û lewendê me. Çima bira ji wê dinê? Bira bila ji wî venê. Lî do berf û boyê bila ji wî venê. Bira li wir bimire. Bila li wir bimire. Bila li wir bimire. Ay Asya, ay Asya. Erê wele te nifir li mendo kir û kir wele yê mendo bimirî ca rastî bimire. Asya strana mendo a kê ye? Xweş bû. Xwedê me ji wili ji do etiya geyt ke wa gotîn he me ji şoş xwe re geyt ke. Vê mendo li Mesele mendo mendo me demil herema Amedê ji tê gotin. Ema cuda tê gotin. Eynî meqam eynî ema. Ya min xweştir e ya we xweştir. Devok jî cuda ye û ez ser bêjim yanî çikê wê jî gotinê wê jî cuda ne. Hema te jî xweş got welê. Ew jî xweş dibêjin. Hema ew te tu hinekî mendo dikujî ew daha ew yanî daha ew kêfxweş kêfxweşî dibêjin herî. Te got ji çûyê lê da berf û bayê maşallah ji wê din nayê te got bira bimirî yanî. Herî. Çûyê kayê lî da berf û bayê îşlaş wî venê. Herî. Te got vê stranê kê gotiye Asiye? Tê me dowetiya gotiye me ji xwe re ji xwe getiye em ji em ji xwe re can û mana dibêjî. Em şevalên xwe re em tirûnî ji xwe re dibêjî. Erê. Asya stranek dayika te te got ya dayika min jî û xalê min jî dengbêj bûn. Xaleta min. Xaleta min. Ew jî navê Asya û navê te lê kirine ji bo dengê te jî wekî xweş be. Navê dayika me Meryem e. Navê dayika me Meryem e, navê xwe wê Asya e. Diya diya me pî diya me miriye, diya min diya diya min Xwedê de ji dûrê ava diya min milgê de ketiye, diya wê milgê de ketiye. Her du xwişkê ên êk bî mesela gê mam bî dê mesela malxala min heyî jê re dibêjin kerûnî malxala min xaleta min xwe kir Jin bo diya min diya min xwe kir. Heta welê mezin bîn ewadî bî boy min pismamê diya min nû go heçkî dan boy min û pî wê qesê ya şamî jî bî. Lê hema diya me ji gel rezaletê û te'b û çîle kişandin boy me ne bî dûrê nebî çil enzo bî tişt welî emrê Xwedê kir. Erê. Ev ji belkî pitir bû belkî hindetir bi boy me emrê Xwedê kir hî genc. Û dayika we we mezin kirî. Di zarokê xwe zewecandû. Sê di keçikê xwe dayî me di kurgê xwe jin kirî boy me çabe rehmet. Elê dayika me sax e. Lê dayika me pî parzûna xwe em xwedan kirî. Ço dinê ve îşê dinê ve ji xwe re kir pincar tişt û min ji xwe re anî firot û ew dê kir. Em pî wê qasê xwedan kirî ti rêncberê wê neyê ti îş neheyî bike û ti kurgê li wê li kerdê ji welî neheyî. Pî wê qasê em xwedan kirî heta em zir kirîn û ew dê kir. Bi Xwedê Asya bi bi piranî dayik wan e. Mesele ji bo zarokê xwe mihtac nekin her karî dikin. Belê. Erê. Belê wala. Erê ji Asya tu tu ji tu jî ji vî gundî te mesele li vî gundî mezin bûyî urf û adetê gund, çanda gund. Erê. Belê el vî gundî mezin bûyî me. Mesele adetê gund, dawetê gund, şayê gund çawa ne? Dê dawetê me xweş in, mesele hemî vêk re hemî ew dê ha mesele îro ez dibîje bî daweta kurê xe lawê xeyîc li vê dê. Ez bîje bî daweta lawê min li vê de he. Belkî xeyîc pî nezanin nayê meselegê Sta daweta me. Ez ji pîyo wê nezo ez belge neyê. Lê ha meselege em piyê ku dû bizanî em çi qestoyê ku dû dikê bakin me ji daweta me hinayê me ne û ji me bê û em bi kurê em tên. Em çi qesta hev dû dikîn. Erê. Mesele çanda Şirnexê ji we re ye. Zilam ser zava dibêjin, jin ser bûkê dibêjin. Erê dema em bêjin siwarkirina bûkê û stranê wê cuda ne, ser zava çawa ne, ser bûkê çawa ne, di nav hev de dibêjin, çawa dibêjin? Xwedê em yê zava cuda dibêjin, em yê bîka cuda dibêjin. Wala hin car em yê zava jin ni bîka dibêjin, em yê bîka ni zava dibêjin. Erê. Zelam wê de dibêje jin li ni jinga dibêje. Em bi wê qestê. Em lehî xwe re lehîzî em çî dest. Cilgê zelama tu wegê em tê pîsor em dixişgînî dibî ber derî. Em xwe li wa didî. Em kefiyê wa direvînî, em lewendiyê wa direvînî, em çîçega bûkê direvînî. Erê. Em divê vece ew danin me pî şivga, danin me pî dibedin me. Em welî ji tên wa. Em ovê tov ji wa em miqerma ser û guhê wa de dikî savoy. Bi ê kê bi ê kê ve? He? Bi ê hûn bi ê kê dikin? Ê mala bûkê ve ya Em yê mala bûkê dikin em welî keyfa ov ve Erê erê yani yani kêfxweşî em lehîzî em ji xwe re lehîzî em vece em tê xwe li pîstora dî. Em pê wa dixijgînî dibî. Vece ew ji pî dibedin me pî şivga me de didin. Em şivgê wa direvînî. Yani ev em kefiya bûkê bibî. Em bî vece hinê jî we dikin ne emî. Em kefiya bûkê bibî em bibî bidî birazava ê pera din wa. Em bi wê qesê. Mesela li vir li Amedê bi piranî herêma Mêrdîn Buxçikê dibin, buxçika bûkê dibin xwe ji diya zava re diya zava pera dide wan. Belê. Erê. Û li hinek jî sola bûkê dibin didin zava pera didin. Yê me ji wek sola wê dibin, mesela kefiya wê dibin, va va dibin, gola wê dibin. Travîn dibin ne bira zava hine jî didinê hine jî nadinê. Erê. Bija em nadî. Yanî vê çand ne çanda vê herêmê ye. Ne. Wek wek çandekê yî li vir ne? Belê. Wek adetekê yî yani. Belê, wek adet ya me ye. Veca ne zelama ji we dikin pî şivga gênca de didin. Tişxwe re dilehîzin pî şivga gênca de didin. Pî bediwa veca ew zala tê çêdike bîberê tîj û tişta dikê tînin nêv de dibije bira zavayê bixwe. Yê bixwe veca tîjin. Veca danin wa gênca wa zaroka. Daninê cihûn hûn li me dikî. Gelek danin wa. Erê xwedê. Erê gelek gelek xweş e mesela. Wala xweş e. Ne were. Belê. E ana van çan veya hîn heyî li vira. Belê. Berdewam e. Ya hê berdewam e. Erê. Berdewam e. Mesela îro dawetî ya me veca îşefiye nibî ke û zavî. Yê çe çekê neşê kudu. Gelek xweş e. E Asya van cil û bergê we yî a mesela em bêjin ê herêma Şirnexê cuda ne. Hûn vana çawa didirûn, li ku didirûn, kî didirû ji we re? Terziyê me hene. Terziyê me hene. Hin deka hene xwe xwe ji xwe re çêdikin û diwegin. Lê hin zanin hin niza çêkin. Em mesela rêdikî terzî em vanên he mesela terzî çêdike em xwe ji xwe re dikirîn. Û cilgê xwe ji em hûlî xiftanê xwe dikirîn, em rêdikî tezî ji me re çêdikin û em tînî diwegê daweta dîlana em diwegê. Hûn qumaşê xwe ji başûr tînin yan na? Ê başûr in vana. Qumaşê xwe ji Şirnex tînî, em ji Cizîrê tînî. Em ji we do dikirî ji xwe re. Gelekî xweş e. Hema hinek genelê me gundiya holî ne. Hin jî tevî holî dikin ser mil. Erê. Û bedenê û vekirî ne dikin ser mil. Em jê re ji we re dibêjin jîrganî. Jîrganî. Yanî ê aliyê jîrkan ne ecêba. Em ji we re we dibêjin. Belê. Ê Asya hinek jî milê zilama jî hiçik in. Ew le ew lewendî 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 zemanî yê zelamanî. Li kefî û lewendî yê zelamanî li ema jinaş zelama stan. An lewendî jî yê zelamanî û kefî jî yê zelamanî. Jinaş zelama standiye ew diwerg. Ê çima? Xwedê nizane. Ez nizan lê jî standîne lê niho jî hinê jî diwergin. Hinê jî lewendiyê zelamanê heyse şal û şapkê wa de. Yên heyî. Mesela ketê dawetê me çêd bit wergirine. Erê. Yani ew jî bi lewendî li milê wan erê. Erê gelek xweş mesela cil û berg em bêjin ê vê herêmê cuda ne bi rastî jî gelek çandek xweş e. Belê. Erê. Asya îca tê ji me niha tê ji me çi bêjî? Kî ji stranê bêjî? Ez kî ji dîşare bîje. Xweda eco ez zane lê vêca hegî tedî mo dikeve toplum holî de mo wey heyecanlî alî tê hemî tişt nayê bîra mo ji bîra mo çi ti qelem û telefon û filanê me ji nîne ti yazdiya min ji nîne ez yaz bike fekitê û ev bîje ji û qoma min nîne ez neçûme meytebê xoca pî gundiya digere digot bila ev keçimeçkên hebê meytebê min xwe diveşart me digot em naçî meytebê. Em nihu ji vanî em neçûme em mekteba xwe ji nexwend. Asya welleh tu biçe mektebê tê ana van stranan negota. Welleh min nedigo. Kurdî neaxifiya. Wellehî min nedigo min ev çirgehe nedigo ez biçûm mektebê hey xwe di hez kezê bibiyo tişt. Xwe xwe vî wextê ez ê bibiyo tişt. Tu ana jî tu her tiştê herî bi qîmet tu dikî Asya Asya wellehî. Ey welleh. Wer nefikire. Heca ew dibîje heca. Tamam xwendin û nivîs baş e gelekî baş e ama yanî mere piştî urf û edetê xwenda bike me wê xwendin û nivîsê ne lazim e. Belê. Wela ji vona neçû. Erê deka ke. Mesela hegê me bizaniya min ê xwe re yoz bikiya. Erê wele tu re ew jî Toplum olî hebiya min ê fekiyogê min ê hemî bigotiya lê em nizane. Hem em ji go yaşlî birî serê me êdî ti tiştî de nasekine. Wela em sê çar neqle em çûbe destgehê em ji gelo em hatî çi? An ema çêya vê me ji bêr kê, ema çê tiştî dî me ji bêr kê, ema çê vê me ji bêr kê. Em ê sê neqla çî be derê em dibêjin em hatî tişt kê. Em çî mal ve o wela me ji bêr kê. Ne. Erê wele wayê Asya Asya em giş were ne giş wele em giş wer. Belê. Ê başa Asya tu gotinê te yî dawî bigirin tu dixwazî herî dawî tu dixwazî çi bivêjî ji bo ji bo jinê gundikê melê. Bes wela jinên me Jinên gundikê Melê hemî ji kêr hatîne. Hemî ji camêr in, hemî ji efendî ne û îca ez nikaribî ji wala an holî an holî çêbî. Hemî ji şêk û hev digirin yanî dest hev digirin. Hemî ji şêk û dû çêtirin û hemî ji şêk û dû ji xwe fihêtirin û hemî ji boş. Ez nikarî îca heqê wa bixwe. Gelekî sax bî Asya. Mala te ava bî tu her hebî. Ya ji rehmet dey bo bê hewe hûn ji gel xêr hatî û ser çava û ez seb xatiriya Gulsinê û Ferîd jî û seb xatiriya hewe ji hatî me Gelekî sax bî. Keyfa min ji şiwa re ji hatî ge şeher re ji hatî ge û hûn xêr hatî ser çava. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê li gundikê Melê mêvanê bernama me vê heftê Asya bû. Ew ê na Asya bi dengê xwe yê xweş Ew ê stranekê ji me re bêje, em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî din ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş. Helê û helê û helê lê helê lê û helê û helê û helê û rebenê lê helê û helîmayê û lê helê lê helê û helîmayê û rebenê lê. Helê ço bîdoro lê helê lê Helê ço bîdoro rebenê lê Weris lî bîmoro lê helê lê Weris lî bîmoro lê rebenê lê Helê ço bîdoro lê helê lê Helê ço bîdoro rebenê lê Morgê pê vedayê û lê helê lê Morgê pê vedayê û rebenê lê Werîs lî bîmoro lê helê lê Werîs lî bîmoro rebenê lê. Serboro gendûr ew lê helê lê Serboro gendûr ew rebenê lê Wal avê de dibor ew lê helê lê Wal avê de dibor ew rebenê lê Helê û helîmayê ew lê helê lê Helê û helîmayê ew rebenê lê Serbor û zebeş e lê helê lê Serbor û zebeş e û rebenê lê Wal avê de dimeşe û lê helê lê Wal avê de dimeşe û rebenê lê Helê û helîmayê û lê helê lê Helê û helîmayê û rebenê lê.